Son 6 yıl içerisinde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde toplam 374 kadın cinayeti işlenmiş. 25 mijdarê roja tekoşîna li dijî tundûtujiya li ser jinê ye. Komeleya Mafê Mirovan li Amedê rapora salê a tundiya li ser jinan eşkere kir. Di raporê de hat destnîşankirin, polîtikayên dewletê têrî nake ku dawî li ser tundûtujiya li ser jinê bîne. Rapor barê dikişîne ser dema rewşa awarte ku di nav du salan de bi dehan navend û komeleyên jinan hatine girtin, jinên şaredar, parlamenter, xebatkarên şaredariyan hatine girtin û şikar hatine avêtin. Rapor barê dikişîne ku bi van polîtikayên mêrane û bi van biryaran li ser nasnama jinê dewlet jî tundiyê pêk tîne. 9. Bir tanesi teşebbüs, aile içi şiddet, Li gorî rapora Komeleya Mafê Mirovan di nav 6 salan de tundiya li ser jinê pir zêde bûye. Taybet li bajar û ne Herêmê yazık ki Kurdan ve üstü örtülüyor. Bu 374 jin nedenlerden bi dolayı bu hatine veriler kuştin. aslında eksik. Sekretera Komela Mafê Mirovan Yüksel Acet dibêje yek ji sedemên ku tundiya li ser jinê zêde dibe saziyên dewletê ne ku peywîra xwe bicînayîne. Tundiya ser jinê rastî jî eşeke civaka me ye. Wekî jina em dixwazin û tekoşîna me jî ji ber wê ye got tundiya ser jinê robrokên bibe. Lê rastiya me rastî robro zêde dibe. Me îro rapora xwe jî diyar kir. Li welatê me îsal 53 jin hate kuştin û 10 jin jî xwe kuştin ji ber tundiya got ser wa tê çêkirin. û gelek bûyer jî têne veşartin rastî jî rastîke me jî wilo heye. Tundiya ser jinê çima zêde dibe? Çima kêm nabe? Sebebê vêna gerek em baş zanibin. Rastî jî saziyên dewletê peywira xwe di vî alî de û gelek aliye de jî nayînin cih û pêk nayînin. Gelek kesek jin hîviya wa bi dadgeha re nemaye. Ew zanin guherînên dadgeha tiştî bi destê wan nakeve wê destê wan vale vegerin. Di sala 2018 de 1119 jin serî li navenda şêwîrdarî û sepandina mafên jinana Baroya Amedê xistine. Navenda sepandina pirsgirêkên jinan a Baroya Amedê jî derbarê 25 mijdarê de daxuyeniyek da. Avukat Gamze Yalçın destnîşan kir ku Tirkiye ji bo mafê jinan peymana Stenbolê îmzakiriye lê peywîra xwe bicînayîne. Peymana Konseya Avrupayê di derbarî tekoşîna li ber girtina tundiya navmalî û ya li hember jinan yanî Peymana Stenbolê di derbarî tundiya li hember jinan de peymana navnetêya herî girîng û berfireh e. Vê zagonê Tirkiye di mijara tundiya li ser jinan de soz daye ku wê qet û qet tolerans nîşan nede. Herûsat bije piştî îlankirina rewşa awarte êrîş li ser mafê jinan zêde dibe. Ez bêjim sê çar sal berê sepandina vê zagonê baştir bû. Lê bi rastî piştî rewşa awarte û piştî êrişa ku em dibînin li gor nikaşên raya giştî de an jî li çapemeniyê de di medyaya civakî de hinek êriş li ser mafên jinan hene. Li gor vê zagonê ku jinan diparêze hinek êriş hene. Em çi dibêjin dema ku jinekî dixwaze li ber tundiyê xwe biparêze nadibêjin hek gerek belge hebin gerek ev tundî bê ispat kirin. Yani ev hişmendî dibe sedem ku mebesta parastina vê zagonê bê kut kirin. An em bêjin demê dawî de nikaşên li ser nefakayê tên kirin. Dîsa ew jî bi awayekî dibe sedem ku jin mecbûr bimînin di jiyanek bi tundiyê tijî de bijîn. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.